Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê amadekariyên cejna Newrozê ber bi dawî ve diçin. Komîta Amadekar a bajarê Qamişlo dibêje wan hemû amadekariyên qada Newrozê bi dawî kirine. Ji xwe îro te ha ma li mesatên dawî na bi qad weke dibêjî heziriyên wina bi dawî dibî ji bona siba di sibihê de gel ji xwe herkandina gel ji bona qadê wê çêbibî em jî weke dibêjî îro roja dawiyê ji bona hezirbûnên qada Newrozê. Li aliyekî din şêniyên herêma Cezîrê amadekariyê xwe jî dikin beşdarî cejna Newrozê bibin. Şêniyên bajarê Qamişlo diyar dikin ku ew bi hêvî ne Newroz bi kêf û aramî derbas bibe. Kurdistan, Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûrî de em dibêjin bi ruhê netewa demokrat, biratiya gela, jiyana hevbeş a em û hemû pêkhatiyê herêmê pevdûr jiyan dikin, em Newroz wê bibe Newrozek bi rastî wê bibe mînak yanî ji hemû perçê Kurdistanê ê din re. Bi bi rengê xwe, bi exlaqê xwe, bi proja xwe, bi şoreşa xwe. Lê li aliyekî din hin welatî jî ji ber rewşa ewlekarî li hin bajaran weke bajarê Hesekê dibêjin metirsiyeke ewlekariyê heye, lewra tirs heye ji êrîşên DAIŞ'ê. Ji bo Newroza sala 2022 dua erê şerê piştî şerê DAIŞ hebkî tirs heye bi alemê re û ana pişkî hedir çêbûye hîn hedir ra nehatiye rahiştin û dîsa jî berî ana pişkî buhar ne gelekî û ana îro diro buhar va barana me tê û buhar xweş e û em ê derkevin Newrozê. Hêjaya gotinê ye ku hêzên ewlekariya hundirîn li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo rewşa ewlekarî beriya Newrozê daxuyaniyek ragihand. Asayişê di daxuyaniya xwe de qedexeya tevgera kamyonên mezin û motorskêlan her wiha girtina dergehên sînorî di roja Newrozê de ragihandin. Her wiha bi bûneya cejna Newrozê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê efweke giştî ji bo hemû sûcên sivik ku beriya 16 Adarê 2022 de hatine kirin derxist. Zana Omer Dengê Emerîka, Hesekê.